Hatina leşkerê Tirkiya bo nav axa Herêma Kurdistanê û topbarankirina berdewam li gundên sinorî bûye metirsî di dilê akinciyên wan gundan de û zêdebarî zerar û ziyanên mezin ber bi rez û baxên hawlatiyan keftîne. Lewra xelkê van gundan daxwaz dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê helwîstekî cidî hebit li ser vê çendê. Wekî dî ew gundên me Keşan û Şîlan û Nizûr û Rîsû, Rîsê û Êkmalê û Sîlê hemî hatin çûlkirinê xelkê me. Yanî vê gavê aware ye. Hemî aware bî li Zaxo, li Batîfê rîniştîne. Xelkê Batîfê jî eger hosa vekişit îhtîmal e nêzîkê xelkê me jî ji Batîfê jî ce birevit. Yanî mixabinî ve. Em daxwaz ji hikmetê dikin her çi nebit helwîstek hebit hember vê bombebaranê. Yanî boçî ev bombebarana hat tête kirinê. Yanî eger bihana PKK'ê bit Carê pkk li vêrê nîne. Pkk wa li Bakurî tijî. Carê bela îlacekî li Bakurî bikin berî bên Başûrî. Xwedê zerar û ziyanê te ne em hindî tu bêjî. Mesela zerar û ziyana agir berda van çiya, gundên me hatin çolkirinê, gundên me hatin tehrîbkirinê. Yanî me çi wexta xweşî bixwîne xaseten van sê çar rojê vê dimahiyê heta şivê dî saet 10 jî. Yanî ev gunde mirtehî nemeke. Eg ma bidijî îhtîmal e dê xwe nakitin dê revit. Dê gunda çol kin. Yanî nexweşiyeka zêde zêde ketî menteqê. Heta ev teqrîben bêje hema ha dava menteqa me jî teyare şivîdê heta saet 10 li ser dizivirîn. Yanî bi hemî şêwa topbaran dikir menteqa me hemî. Bi sedema topbarankirina berdewam ya firoke û leşkerê Tirkiya li ser gundên sinorî ku hem li nahiya Batîfa û hem jî li nahiya Derkarê. Zêdetirî ji 40 gundan tanoke hatine çolkirin. Gund nehatiye çolkirin ev ê akincî bû. Min gote Şîlanê û Keşanê. Gundê ew ê nûke me îşaret jî pê dayîn a xwe eslan çolkirî ne li gel 20 gundê dîtir. Yanî 27 gund li vera me çolkirî ne berî nûke her ji ber vê wez'ê. Bes vê carê ev emeliya henê zêdetir bî. Cawaztir bî berî nûke ku hêzêt leşkerî jî hatîne ser wan çiya menteqa Heftenînê wan ciha û her wesa teyarêt herbî gelek kar diînin û zêde qespa medfe'iya giran jî dikin li ser wan gunda û dewrûberê di gunda cihê metirsiyê û nexweşiyê xelkê me zor zor baca hindê did bê guneh bacê didin yanî çi zembê wan e ser hindê nîne. Topbarankirin û leşkerkêşiya Tirkiya li ser gundên Herêma Kurdistanê ne cara yekem e. Belku çendîn sal e ev çende heye. Bi taybetî li ser wan gundên hevsinor digel welatê Tirkiye û vê yekê jî wekiriye ku xelk zêdetirî ji 40 gundên xwe li sinorê qeza Zaxo çol bikin û neşên mifayî ji erd û warên xwe bibînin. Zêrevan Gulî, Badînan, gundê Keşanê, devera Guliyan.